Veysî Demîr, Dogru Haber. Bila zulma mulaqatê bi dawî be. Piştî hewldayîna darbeya 15ê Tirmehê bi îdiaya ji bo mensûbên FETOyê tê nekevin saziyên daîreyên dewletê, sîstema lêpirsîna ewlehiyê û mulaqatê hat tetbîqkirin. Lê ev sîstema bi sedhezaran kesên ku li benda tayînkirinê ne mexdûr dike. Di vî warî de êdî sebir nema. Dihat hêvîkirin ku hikûmet gavek musbet û erênî bavêje. Bilakîs çendek berê Wezîrê Perwerdehiyê Yusuf Tekîn di televîzyonekê de beyan da û got, Sîstema mulaqatê hatiye serastkirin û wê dewam bike. Wezîr Tekîn destnîşan kir, di tayînkirina mamosteyan de mulaqat 100% tesîrdar bû. Aniha em ê vê yekê bikin 50% 50%. Puanê mulaqat û KPSS'ê nêvî nêvî wê tesîrdar be. Em ê tu carî müsaade nedin ku îltîmas û alîgiriya fikr û ramanan pêk bê. Di mulaqatê de wê bê heqaniyet pêk neyê. Piştî vê beyan û îtirafa Wezîr Tekîn, pêr li ser X'ê etîketa bi navê Mulaqat qatîlê edaletê ye hat vekirin û bi hezaran kesan dengên xwe li vê derê bilind kirin û nerazîbûnên xwe nîşanî sîstema mulaqatê dan. Parlamenterê Êlihê Serkan Ramanlı jî got, beriya hilbijartinê soz û we'd hatibû dayîn ku wê mulaqat bê rakirin. Ji ber ku ev sîstema nehatiye rakirin, nerazîbûna xwe nîşan da û ji bo sîstem bê rakirin bang li rayedarên hikûmetê kir. Ramanlı li ser hesabê xwe yê medyaya civakî beyan da û wiha destnîşan kir. Rakirina mulaqatê soz û we'da Serokkomar ku di beriya hilbijartinê de ev soz dabû, hikûmetê têkildar dike. Divê di demek kurt de ev soz û we'd bê bicîkirin. Piştî hewldayîna darbeya 15ê Tirmehê ev sîstem bi îdiaya ku ji bo mensûbên FETOyê tê nekevin saziyên dewletê hat tetbîqkirin. Lê qeyd û bend bi temamî hatin îhlalkirin. Bû navend û merkeza bêedaletî, suîstîmal, bêrîtî û torpîlê. Ev sîstem ji roja ku hatiye rojevê vir ve Hüdaparê her tim bi rêk û pêk di her firsetê de dibêje bila ev sîstem bê rakirin. Dîsa Hüdaparê beriya hilbijartinên 14ê Gulanê ya sala 2023yan di beyannameya xwe ya hilbijartinê de wiha destnîşan kiribû. Ji bo girtina personelên daîreyên dewletê divê ehliyet û liyaqat pêk bê. Da ku edalet bê tesîskirin. Ji bo kesên serketî rastî neheqiyên neyên di vê sîstema mulaqatê ya ku dibe sebeba suîstîmal, bêrîtî û torpîlê pêk nê divê bê rakirin. Beriya hilbijartinên 14ê Gulana sala 2023yan di 11ê Nîsana 2023yan de Serokkomar Erdogan gelek mizgînî dabû ciwanan û gotibû. Ji xeynî mecbûriyetê wê di girtina memûran de mulaqat bê rakirin. Di girtina kar de wê serkeftina ciwanan li gor îmtîhanê pêk bê. Baş e ji hilbijartinan vir ve nêzî 4 meh derbas bûye jî çima di vî warî de gavek nayê avêtin. Gelo çi fêdeyê ji sîstema mulaqatê hêvî dikin? Dixwazin ji vê sîstemê çi bi dest bixin? Ev yek nayê fêmkirin. Dihat hêvîkirin ku gavek bihata avêtin. Di ser de beyanên Wezîr Tekîn agir berda barûdê. Dihat gotin ev sîstem wê ji bo FETOyê bê tetbîqkirin. Lê ev sîstem ji her cûre kêfî û suîstîmalê re vekiriye. Malûmatên ku di wextê de ji teref FETO û Ergenekonê ve hatibûn berhevkirin esas tên girtin. Li gor vê yekê namzet tên bijartin. Mulaqat bi tevahî li gor înisiyatîfa komîsyonê tê kirin. Di vê rewşê de jî hemû tayînkirin li gor FETO û Ergenekonê dibin. Rewşek din jî ev e ku madem esas mulaqat e û qirar li gor vê yekê tê dayîn, wê demê çima KPSS û îmtîhanên din tên lidarxistin. Ma hewce bi vê yekê heye. Çima mamosteyek, memûr, polês yan jî karkerek ji bo îmtîhanekê bi mehan heta bi salan xwîdana xwe dirjînin. Di vê hafizaya dewletê de kesên ku beşdarên bernameyên saziyên civaka sivîl û weqfên nêzî hikûmetê bûnin jî wek sûcdar tên dîtin. Beriya niha weke berdevkên Hüdaparê jî digotin, Serokkomar Erdogan jî li gor vê hafizaya dewletê ya mewcûd wê ji lêpirsîna ewlehiyê derbas nebe. Xulasa, di vê tavilê û demildest ev zulma mulaqatê bi dawî bibe û bê rakirin. Da ku hêviyên ciwanan neyên şikestin û edalet bê tesîskirin. Pêşanî ji liyaqat û puanê re bê dayîn. Bi silav û duayan.